Li Rojavayê Kurdistanê jî Şemdîn Nebî çalakvan ji bajarê Qamişlo li gel min e. Silav bo te kekê Şemdîn. Kekê Şemdîn grafîkeke gelek yanî te dît diyar dikir ku evî şerî çi êş li Sûriye peyda kiriye. Ji bo Rojavayê Kurdistanê jî mirov dikare bêje ku aborî wêran kiriye vî şerî kekê Şemdîn. Êvar baş, saet xweş, te ji me bêhtir şerove kir û te ji me xweştir kir bi rastî yanî. Spas dikim, belê kerem ke. Rastî ew e te da xuyakirin û bi rastî jî wedayê aborî jî girêdayê bi wedayê siyasî ve yanî. Tala me çareseriya siyasî nîne wedayê aborî hê wê bêhtir xirab bibe yanî di Rojavayê Kurdistanê de Yanî meaşê sed dolarî û 200 dolarî nema aîlê bi xwe dîtike û nema karê aîlê bi bigihênê taliya mihê yanî wê di pazdehê mihê de întîha bibe wê bibe şin bi gazina û çikê yanî wedeya aborî bi taybet di Sûriyeyê de lê bi şeklekê xas jî di Rojavayê Kurdistanê de ne weke ti deverayê ji ber ku Wed'ekî me yî dikare bêje taybet heye yanî ême ne weke Sûriyeyê ha belkî menatiqine dî ji derveyî Sûriyeyê gaznê wa bêhtir in û meîşeta wa xirabtir e û wedayê wa îqtîsadî jî xirabtir e. Ême her wê wedayê îqtîsadî biçikî cime baş bê wê çareserîk çê bibê wê hidûek çê bibê te dît careke dî Em bûne dehiya meseleyên siyasî û Tirkî, tedexulatê Tirkî di mentiqê de wê li bingehên xedemî bixê, wê wa ji esas rakê, divê careke dî dubare bibê werine avakirin û werine çêkirin. Yanî mentiqa me bi taybet bêhtir tesîrat lê dibe û bêhtir meselê siyasî tesîrê wê selbî lê dike. Kekê Şemdîn mesela ez bi xwe dizanim ku li yanî ew ew menatiqên ew deverên ku di bin kontrola desthilata Sûriyê de ne mesela li wir derman û tiştên tibbî erzantir in. Gelo heman tişt ji bo pêdawîstiyên din ê kel û pelên din ên jiyanê derbas dibe navbeyna Rojavayê Kurdistanê de û mesela ev cihê ku di bin kontrola desthilatê de ne? Mamoste dizanî meseleyek ez ê nuqta kêştir zelal kim belkî ev bêhtir nuqta sereke be yanî ha li cimel tu çê seydelîkê derman meselen em ê bê hebê sîtamol ya dîmadol yan jî noekî heba li vir bikûn 25 wereqe bikûn seydeliyadî 50 wereqî ye seydeliyadî 40 wereqî ye seydeliyadî seh wereqî ye ti reqabê nîne li vê derê ev netîca fesadê ye fesada ku mewcûd kes reqabê nake û reqabê ser wana tune ji ber vê yekê jî kê ê tacir serbest e bi çi rengî bifiroşê ê seydelî kezalîke li amer yanî ji herem bigire heta tu dakeve qewaida di meselê tîcarî de her kes kî serbixwe ye yanî kes nikare tiştî bike ev vêca bêhtirê ekas dibe selbî li ser wedaya aborî û ser meîşeta muwatin li Rojavayê Kurdistanê. Ku heyak reqabê merkezî hebe û şiddetê bike û tesîra wek xelkê deynin û erbah bi îtîbar bibin in wela eşra bil miyê meselen xemsê bil miyê eşrî bil miyê lê li vir erbah carine digihine miyê û xemsîn. Yanî erbah carine jê 150 ji sedî derbas dike. Ji ber vê yekê ev dibe sedemek herî sereke di di mesailê ewedaya aborî ve ku li civak tê ve diçe. Tê gihiştim kekê kekê Şemdîn niha tu dizanî mesela li welatê herî demokratîk, herî dewlemendê cîhanê jî kontrola bazarê ya ku heye. Yanî desthilat kontrolekî bazarê dike. Mesela li Başûrê Kurdistanê jî kontrolekî bazarê heye. Her tişt, her kelûpelek yanî bihayê wê na çend e yanî wekî wekî derdor nikarê zêde bike. Mesela kesê bazirgan bê, kesê dikandar bê li gora kêfa xwe zêde bike. Li Rojavayê Kurdistanê di vê rewşa xerab de, di vê rewşa aboriya lawaz de çima kontrolek nayê danîn? Yanî fikra te ser wê çi ye? Fikra me sebeb îdare ye. Belê. Heyak reqabê ceddî. Merkezî got tune bê muşkile ye yanî. Muşkila me di wir de ye. Divê hey'ak reqabê merkezî hebê bi ciddiyet ser va mesaela bisekinê. Tişt ne sereke hene meselen mewad ne sereke hene. Ew mewadê sereke wexta ku dest deynne serê û di bin kontrola wa de bê û îşraf mubaşir li ser bikin, muraqibtiyayê bikin di mehelatê ticarî wa de ev tişt çê nabê. Lê xuya ye hinek hene şirîk in, hinek heye destê wa di nav ê hev de heye dixwazin ku ev welat têk biherê û ev welat pêş nekeve û wed'eyê muwatin bimênê, mêjiyê muwatin bi nanê wî û ji bo tişkî dî nefikirê bi meselê siyasî wa nekê. Ev nuqta hanêkê dîsa ez dubare dikim. Vê hey'ek merkezî cedî tewmîn me jêr digot berê di wextê nîzamê de tewmîn hebû. Tewmînê rojane li sed mehel digeriyan, li sed dikandarî digeriyan, li sed xwedî digeriyan. Yanî beriya sê roja mazot Bihane bûbû, gazîna mazot da bi 6000 û hê sera mazotê 4700 lîreyî Sûrî bû. Belê. Baweriya bi başbûna rewşa aborî ma yekekê şimdî li Rojavayê Kurdistanê? Em me ne divê merov hêviyê qut neke. Ew hêviyê me di çareseriya siyasî de ku çaresî siyasî çêbibe û gavek pîroz bavêje tevgera siyasî temam ne em bêjin cîhetek siyasî teban em dizanin weda di Rojavayê Kurdisê de Kurdistanê de çawa ye û em wedayê siyasî jî xweşik dizanin. Ew hêviyê me di wedayê aborî de wê bêhtir bin wexta çareseriya siyasî çêbibe. Lê wexta ku ev weda tê de derbas bin vî rengî û vê fesada ha û vê vê rewşa xirab wê hê xirabtir bibe û wê ti başî pêşerojê jî nebe. Nirxandinên gelek balkêş bûn. Spas ji bo te kekê Şemdîn Nebî çalakvan ji Qamişlo li gel me.